te heyat be wê jiyana te bi çi rengî be. Gereke weke navê xwe xweş be. Lê demê ku dagirkerek ji derve were û êrîşê bîne li ser vî gundî, wê rewşê gund û gundewarên derdorê wê wê bi çi rengî be. Rewşa gelê Efrînê jî yê ku her bi dem bi bedewiyê derbas dibû rastî talaniyê hat. Em ê di vê serpêhatiye malekê de ev talaniya ku rastî wan hatî bi hev re nas bikin. Merheba ji we re, em hîro bûne mêvanê malê we ji bernameyê serpêhatiya malekê. Berî giya em dixwazin we nas bikin. Anê em ê cem te de dest pê bikin. Navî te bi xêr û tu ji kîjan gundî? Ê ehlen we sehlen hatinê we em li ser sera ser çava em bi xwe ji gundê heyatê ne. Sabî navî te bi xêr? Mirek Qasê. Ser çava. Bavo navî te bi xêr û tu jî ji kîjan gundî? Xêr û selamet olsun. Navê me Edhem Xelîl gundê Heyatê. Ser çava. Anê gundî Heyatê bi çi tê naskirin, xêr û berê wê çi rengî bû? Wila yarim gundê Heyatê bi xwe yanî wextê çêbûye yanî ez pir biçûk bûm bes sêwiyo heye di bin zilm û zorê de dextê oxlero de Zilm zûr li fiqoro kirin. Ê ro bî oylê me do ket erdin xwe li jêr hebin zeytûnê xwe û em kê do kevin gund. Ro bî gundekî biçûk li wir çêkirin. Ê çend oyle bi hev di ro sê sê oyle oylê molê Xelîl Çenê vê ro dibên û yekê molê Cimo vê ro dibê yek jî molê Ûsê. Sê oyle di gund de molê Hemkuso dibin sê oyle. Ro bî ji bin wê zilmê oxlê re tim lê dixist derdikir do ketin wî gundî. Dêko opî min, Robî got em çil vê gundî lênin lê nanin. Robî got ekê vê gundî cem xwe lênim û navî xwe gundê Heyotê. Got ekê vê gundî nav lênim bî gundê Heyotê. Em ji bin zulm zûrê doketin hatin jêr nav erdê xwe me zeytûn çandin. Me îşte zîraet me temam kir. Erdin hebî me kirin bîstan. Ê wekî tu dibê îşte nonê sêlê me dikir. Wextê be'cano me be'conê sûr me biston diçandin, kundir me diçandin, me be'con biref dikir, me dîno hûr dikirin, me diesirandin, me dikirin dimsî be'cano. Û ê didiyê jî tak ro wextê rezo dibî, me dimsî ew rezê bibo tire, şîrîn bibo, me rabo bî çitirî xwe biref kiro, boyno bicivlondo, me biqetando şerbet, şerbetê jî me dimsî şîrîn çêkiro. We bi destî xwe çêdikir? Me bi destî xwe çêdikir. Hûn çend kes kom dibûn we Wala hesab molê. Di molê he pênc kulfet, molê he şeş kulfet, molê he du kulfet. De xosê min nexweş bî wê ew nedikir. Min û yanê kolê bû me çêdikir. Tî xwe val min me yardim dikir, me dimsî xwe çêdikir. Me mûnê xwe dîdino. Dimsî be'cano me mûnê xwe dîdino. Ro dibî mesela wextê dexlo. De wê doxê potû zer tune bî. Car car hebî. Me diçinî. û me Wa bi desto diçinî? Teala bi desto bi doskê. Î bi doskê doskê î bi desto desto. Mîsik hebîn me bi desto diçinî. Genim bo me bi doskê diçinî bi qolûş me diçinî. Me boyno bêdar car car xo tir kiro me car car bikuto. Me bon me bi melê bo bi sê bor kiro bo kiro û me ro dibî girt bêjingê do dikir. Me ro dibî tak rotîno dot me dikir embarê dixwe. Zexêrê zivistonê. Embar çi bû? Text. Wekî sindiqo bî. Me ê tê kira sihobe pişe bî me ro dikir gemekê bibiro êştokê germî xwe bêrdo bi ord kiro. Me sihobe ro dikir çolî xwe tijî dikir me dêwir kiro bibiro êş. Me tîno do dikir ord me hevîrê xwe distiro sibê me ro dibî nonê xwe dikir. Hûn saet çenda de rodibûn we nan dikir? Teqrîben wele saet sisê saet çoro çor nîvo mekê royê mekê non bikiro em saet çor nîvo ro dibî me hevîrê xwe distiro. Me bi rê re nûnê xwe xilas dikir. Kor pir bî. Em xwe don pez bîn, em xwe don yanî her tiştek bî. Wextê hovînê zoti pez pir bî. Me pez didost, şîr çêdikir, penêr. Wextê zeytûnê jî me bi rê re nûnê xwe, şîvê xwe coyz dikir. Em diçîn nav zeytûno. Me zeytûnê xwe biçinîn û me yê boyn û de wextê megbez me yê bibiro li megbez dikir. Zeytê xwe îro de xwe tiştê xwe di me yê di mal kir. Yani te penêrî xwe û mastî xwe ê kemandî we bi xwe ji mal çêdikir. We mastî kemandî çû çêdikir? Me most berê fîşek hebîn. Tê do dikeyan. Me bikeya rûnî sor ser bigirto. Me yê gûş kiro birûşê. Birûşê boqirî mezin. Me yê birûşê xwe tije bi rû rû. Me yê bikeya ser ov bigirto wê ovo birjondo dewî xwe î sibê tê kiro. Bi qoskê me tije ov dew bibo. Me wî dewî xwe gûş dûr dikir. Û rûkê du ro sê ro me tûr do dêşt, me bûş birûşê xwe dikir, me mistî kemûndî dikeland, me dikir qetremîzo, me mûnê xwe ro dikir. Û penîrî. Xêr vêr dibên mastî kemandî? Wele yorum ew ê meselê nizanim îşte nov lê non mistî kemûndî. Û zo tu wextê penîr jî me şîr me dûkir dûre. Mesela î te î wê me di sê mala di du hev de me quskê mezin di firşik çekiro me penîrî xwe ey xwe li hev xisto telmî xwe me nov şerbok poç kiro. Û me sotilê û vê yo tepsi dîno ser, me dextê giron jî dîno ser, û vê jê dorivî û me ro kiro tiştî xwe me dîno ser tepsiyê gê qolip kiro kovik û me dikir lagonê xwe wê dikir du ro sê ro me ro dibî dikelon dikir qetremîzê xwe mûnê xwe ro dikir. Wê çaxê derveyê em bêjin karî çolê û karî meselen xizmetkirinê pez we jin li mal karî we dikir çi bûn? Korî me dikirê rêşte, me hindir poş dikir, me hesîrê bişişto, me kincê zorûko dişiştin. Me heta ji çûlê dihotin, me ovêl dikişand pez ovê vexwiro, ê dêwir me hilkişando, îşte me şîv dikir, me sifre dîdino, me fere dişiştin, me xizmetî qiçiko dikir, kor pir bî. Te tiştî te sto cara çêkiribû wek çawre tiştî wana? Erê, me tentene pir çêkirî, min qenewîç pir çêkirî, min tişt yanî şî wana me pir çêkirî. War wana çi xwe bi te xweş bûn doxê wana û Wele kom yorum dibûn mal. yanî me pir bi şev ber çirê çêdikir. Ber çirê me qenewî çêdikir, me tentene çêdikir, me cîzî qîzo î bîko, me gi bûtûnî çêdikir. Bi rû kor pir bî, ê vor em çîşkê bûş dibîn me ew dikir. Ê şibînê me we bî. Ewan cem te bû we wê çaxê mesela em bêjin şeva bi digund, mêri digund, karî we digund de dikir çi bû û we wext wextê xwe ço derbas dikir be. Lê korê me cût bû, em diçûn cût, pez bû. Ev vê koro me dikir. Te karî şivantiyê kiribû tu bi xwe diçûyî ber pê. Wela bi xwe pezî me ew ha bo vê min ticor bû, pez tim cem me bû yanî me tim yanî ne şivan şivan bû. We difirot û dikirî. Difirot, me ticaret dikir. Çiqas xizmetkirin yan kirîn û firotinê dewer rind e? Ê wela rind e de kor jê dibî, maîşeto me jê dibî yan me jê ew kar dikir yanî rind bû. Şevînê we meselen bêjin şev wextê we çû derbas dibû meselen doxê wan hana gil hev kom dibûn û wê çaxê meselen kesî mezin dihat nav va de meselen doxê den dikirin we çi ji we re digotin wextê we çû derbas dibû? Ê wela de wê çaxê zemanekî xweş bû yanî mero Ne wekî noka bî, noka lef û dewran pir bîne, mişkile yanê cîrantir ne wek berê, hezkirin ne wek berê. Ê wê şoyê rind bî û hezkirinê me hebî û xwestin em ji sêwiya jî hatibîn, yanê em ji dest zulmekê hatin. Ê gund sê aîle hene me giya ji hev hez dikir, yanê em gişt dikê şekî me giya yek bî, ji ber wê jî hezkirinêkî me yê gund de pir hebî, yanê giya me hev ji hev hez dikir wê aîleno. Ê hezkirinekî pir mezin hebî. û xweş bû. Fetrokê zoter li gund mo me çûm Helebê. Ev 27 sal 28 sal li Helebê jî mo. Dîsa vegerim gundî şe heft heşt sal li gund bûm û zotir Efrîn ket. Mesela te got royê berê xweştir bûn. Mesela daxê hana şeba bûn li hev di kom dibûn. Kesekî mezin ji we re çîrok digotin berê. Ê wele çîrok digotin, ew dihatin Yek coro se ew dibî se tembîrvan dihatin, der hatin, Eliyê Kopê û vana ewno dihatin, soz dikirin, der dikirin yanî çirûk jî digotin, milet rû dinişt, ê kor tune. Yo kinci dixwarin, yo kewçan dixwarin, yo Mîj dixwarin. Yani mîj bî, kerebe tune bî, der tune bî, tiştek tune bî. Û hew tiştî te gotî mesela bêjin mûj û tiştî wana jî hew jî gij ê gund bû xêr û berê gund bû. Lê çê bî çê bîn ê ê mûj ew rezo bî kewson jî zotu çê bîn xelkê diçû diçinî dixwarin dixwarin. Adet û teqalîdê we yê gund bi çi rengî bûn? Te got em ji zilmê ji dest zilmê mesela we got em derketin em hatin gundik tenê me çêkir û me nav kir gundî heyatê. Me cok din heyat bi we xweş bibe. Mesela adet û teqelîdê we çêkirinî di nav gund de, nav miletî gund wek ê gundit derdor we bûn li ê we ê we tenê bûn. Wela ê me me borê xwe do ê boşqatirî ê derdorî gund bîn. Yanê meselen wefotik çêbibo, gil li hev di miqoy dibîn, gişt kokê şîv bikiro çiqas mîvan bihatona kê mîvan bibirana yanê. Ê ji wê do pir pir xizmetkî mezin gund li hev dikir. Yanê kesî Ew wefotek bibo û kesî şîvi xwe nekir û se tune bû. Wê gundî gî dikir. Em sa dikin yanê me ji gundo pirtir gundî me zêde ew yanê hezkirinekî mezin hebû. Mesela we tenê darê zeytûnê çandibûn lê darê mesela bijin tirî bûn, darê din bûn we got mesela me hem tirî û hem zeytûn derveyî wan dar we çandibûn ê fewakê tiştî bidin. Wala me hewşê de çandibûn zeytûn me çandin ê me zeytûn û rez bû. Ê du wê re me hewş girt, av derket, me bîr lê xist, av derket, me dorê tewokê hebûn hewşê de. Gûz hebûn, henor hebûn, çeftel hebûn, yane du hewşê me yî biçûk bû, me dor siq çandibûn. Hebûn, yan têra malê me jê dike, lêmûn hebûn, xweş bûn. Mesela miletê Efrîn çiqas bi çandiniyê re mijûl dibe, ji çandiniyê hez dike? Wela pir hez dike, zîraetê çandiniyê pir hez dike. Hezkirinî xwe ji zîraetê re pir mezin e. Xêr e. Êjoke weno elmî terbiye bûye weno bûye. Ne wekî eyê ne yanê wek ê vanê din talan bû, ê çete bû. Ê vana miletê me berê de feqîr e û însana hez dike, hezkirinîkî xwe ji dinyayê re heye. Ji ber wê jî ew zîraetê pir hez dikin. Zîraet zirarê nade tişta. Meselen av bê, talan bê, tiştik bê, şer bê ew dikê. Bes ê me zîraetê de ketin muşkilê di wan tune bûn yanî. Belê. Anê em dîsa wan cem te û em vê yekê bipirsin. Mesela niha te got mesela me qenewî çêkirin, me çawre çêdikirin. Mesela hûn çiqo qîzik em bêjin ya jin li hev du kom dibûn heta we cihêzî yekê xelas kiro û mesele di we digotin. We çi digotin mesela? Dewen me işte me digot em ê vî ji vê re çêkin, em ê vî ji vano bikin, em ê vî wano bikin. Manê me yanê qeçkê xwe derxist rê me spî vebin. Mesela hevo xisto xosî, hevo o gûrmê, hevo o tîye. Me gi jê re yanê çiqin boşxe dikirin. Me digot manê em jî bi fey nekin. Ser keçkê me de nekin. Nebê yanê îhmal kirin, yanê tişt nedon. Wê doxê jî yanê cêz ile tekê belo kiro. Ji qîzû re tekê cêz çiqin tê kiro. Ê de noko neway. Wê doxê tecîz nekiro bê diqerîn dem dike. Te jekî re tikrekî re nekiro diqerîn. Tekê yanê ewê molê gî temam bikiro. Ê wê molê teke çik do wê molê tikê cêzî wê molê gî temam bikê. Û me bi hev re horê dikir me digot yanê me kê urxonik bidirî to me bon dikir me digot em banê yekê du rê xilos bê em rokê xilos kin yekê sê rê xilos bê em du rê xilos kin. Yanê me bi hev re yardim dikir. Em biçûne pincorikî, em qelfe çor, pênc, şeş em bi hev re diçûn. Em diçûn pelokê heşt dehek diçûn. Em diçûn mesela ber kitxê pincêr tûzik mendikê em heşt dehe jin bi hev diketin qîz lo em do diketin diçûn. Qîz no ku şev bû berê em me bi hev re em dilîstin bi tep tepê bi çavî şurtine her tiştekî ne bi etibî. Îno got bi etib dihesibînin. Dibû no me re kuk ne bi etibî. Me çavê hev girê didon û me tabloyê şebobî xist û şebo bi dev ser me kir û qem neb etibî. Yê hûn û ku tu du şebo bi şebo bikî re du cor here ê bi hevû manî çi çi ye? Ê kît meselok vî heye. Noko ne wane. Berê ew berê pir ji noko rindtir e. Noko ji Yanî adet û teqelîdê berê berê ji noko çêtir e. Em yanî berê em li wekî kol dibê em sê sol em me dawet kir em du sol li Heleb mon. Wê keçikê me çûyê do em me 27 sol em li Helebê yanî heyatêk me li Heleb derbas kirî vê dehe solê berî şer 2010 ye ku em hatin 2009 em ji Heleb vegerin Efrîn cem wê 18 solno yo monco vê ewî giştikî me gundo derbas kir. Em ne bi dinyok ecer ketibî pir rind bî. Û dawano jî bî işte em tedî her yek derkê do çî em gi çir çoy bîn mol jî xiro bî û mesele jî gi bî. De Xwedê mala xera neke û malê we ava be. Berê demê we cihêzik çê dikir we ile tişt hiri çê dikir. Isfinc we çê nedikirin. Meselen heta we hiriye pok dikir we çê dikir çiqo wext were derbas dikir? Hiri bi miho diçî. Mesela te kê rû keçikê xwe derxînê te kê dûr xono pê bê herê ber ovê gî hiriyê bişû pok bikê hînê were ziyo bikê. Tikê gî ve pincirê zû kurxon tikê girê de. Tikê mesela gî zêw bikê bi hev de cêw bikirê qulf bikirê tikê şeş bi mesela şeş kûşo çêkê ber seriyo. Tikê mesela çar belgêo û du dûşago tikê girê de. Tikê çar belgêo girê de mezin gî qenewî ser û gî çorşef nov de û gî qulfê ecer û tikê işte wê keçikê ro heta tu cîzî qîzî xwe pok dogirê tu vê re verikê bê wele pê hev keçiko pok. Silometê derket. Nefs cihêzî malê bûkê hazir dikir, malê zêve jî muqabilî wê dikir. Erê, wê jî wano jî dido pirti, şeş belge, sê dûşek, mesela sê urxan û ci sê cil yanî wan jî hazir dikir. Û î dê yanî bi keçikê xwe re jî dikê çi derxê, î hey derdixist, î hey dernedixist. Î hey şûnê dikir zêr. Piriko digo em pirtiya nokin em kê şûnê zêro bikirin. Piriko jî digo keçikê xwe em kê yanî em kê tişt derxînin. Bi mecmûe, bi sekre, bi binî pirtiyo, bi telfîzon, bi xesulê temetîk. Mesela di wê gunê re yanî tişt vê keçik vê tişt dernediketin. Tekê malek kamil jê re derxista. Wano dibî. Û xêr û berê gundit derdor Efrîn û Efrîn çiqa pir bû? Î wele yorum da xêr bêrê gund Efrînî me zanê yanê sak hinik dibin Kurdên me Efrînê pir bi zîraetê ve girê don me zûre ji zîraetê pir hez dike yanê noko tu li ku rûniş dikê zîraetek xwe tu qenê dikê dorek xwe biçînî em salekê çûn Cizîrê ber Cizîrê do çûn 2000 û çendo bî elmuhim em çûn em çûn me erd nirê erd hişk ezmanî dîr. O 2008 2008 em çûn wekî vê mehê wekî em çûn min li erdê nirê erd hişk ezmanî dûr min got ya Rebî ev no qe dorikê no çîne qe hişînokê no çîne dûrê qe ev dost nakin dorik xwe biçînin wê dûrê wê dorê rûnin sersî wê dorê rûnin tune bî. Îca me Efrînê ji govikê bûstikê seke dor çandine bûstikê seke kulîkek xwe çandine qe nebêt kulîko teneko diçîne. Ê ê me em vî ziraet niko bieyşin. Bava em encam te û em pirs kin demê şer hatî bi ser Efrînê de ji alî dagirkeriya Tirkiyê di bîstî çeleya 2018 de. Wê demê hûn li ku bûn? Meselen demê ku balafirê lê xistî we çi dî? Meselen hûn çi hesiyan wê wextê? Ê wele wê çaxê em li mol bûn, em li gund bûn yanî. Ê saet heft heşt bûn teqrîben bi ser hêvorê orta hêvor bûn. Ê balafir ro li dero xistin, em jî ser xênê bûn yanî. Me em giştek derketin ser xanî û em dinirî. Ê rûk heznî bî rûk zehmet bî. Xêr weqa zêde bû we ew roya zêde heznî bû ji ber meselen berî hîngo pir topbaran dihatin gundewarê Efrîn ji aliyê dagirkeriyê û ji alî çeta ve bes bi taybet xêr wê demê. Wê demê zulmek bû hebû yanî miletkî wek miletî me miletî medenî zifîl ê were balafira nav çavoxê yanî zehmet bû zehmetîk mezin me dî mero diniriya li wir dixê li wir dixê li wir xira dikê gê malê sivîl yanî malê medenî ne ê mero pir ew dibû yanî tesîr dibû tesîrekî mezin ser me kir wê şevê. Wê şevê jî hinek hatin û guhan birçîn û me nan nexwedî û em nav gund gerîn û gund me nan jê re tûp kir û der kir û heval giştik ji ciyê xwe derketin hatin dero. Ê me zehmetî dî wê êvarê û ê rojê din jî zaten tûp û. Tifing zêde bûn êdî. Û teyare û me gidî. Belkî me 35 roja li gund bûm, min pênc saet û xew nedikir. Ez ê biçûm ser xanî û heya sibê ez min digot çû bû hele çi bû, çi nebû, çi dibe, çi nabe. Ez bijî agir bi dero diket. Hûn tim bi qisawet bûn. Erê îşte me didî îşte zorûka dixistin, li gunda dixistin, ogir banê diket, tûp û teyare dişixulîn. Tesîrkî mezin bi me kir yanî. Wela min heya sibê min xew nedikir. Û pir yekcar jî YPG dihat min dixwest ez vê re herim jî. Min dikir û nedikir digot na. Nameşî. 35 rayonê qonde 35 sala li gund me zehmetî ki mezin me dî. Wê çaxê milet çiqo alîkarî hev dikir we çiqo destek da hev di. Mesela. Em şevê derdiketin nov gund me parastinê xwe dikir, gund alîkarî hev di dikir, tiştên bo te xwestin dikirin. Ê mesela mokînok bo, birîndarek bo me bonê dikir, dihatin rodikirin, dibirin yanê me. Kesî te ew teqsîr nedikir ku. Meselen tiştê ku daxê hûn bi hev re dibûn alîkar çiqas hanekî we bi hezkirin û bi moralekî hana mekin we diçû ber tiştî hûn alîkarî hev dibikin. Ê wela hezkirinekî mezin hebû yanî moralekî me bilind hebû. Ê moralê me jî ji yepekê pir bilind bû me dibû ê bi ser kefin yanî serkeftinî mezin ê çêbikin. Ê moralê me pir bilind bû. Ê badî ew bû em derketin hatin îşte em bi Çiqas zorê we diçû daxê we dibîst meselen zarokek ji gundê we canê xwe fêda kir yan yek birîndar bû çiqas zehmetiyê we yanê we zehmetî bi wê meselê re dikişand çiqas hûn pê bandor dibûn. Yanê zehmetiyê me dikişandin bi roj wextê te ew bolefir radibû û li wa gundino dixist û mij û dîman radibû tesîrîkî pir mezin bi me dikir. Me ji digot em norin heta yek li vi derê heye em em ji vê gundî dernakevin. Ê paşê hatin gotin tê derkevê xelas. Ji gundê din hatin gundê we? Mesela em bijin miletî. Gundê me ji gundê din jî dihatin erê. Pir hatin yani ji gunda dihatin. Gundê ber hudûd ro ber dera ro dihatin gundê me mîvandar mal danê xanê danê mîvan hebûn mîvanê me gund pir bûn. Belê. Eman cem te anê wê çaxê meselen tu wek dayîkek demê topbaranê dest pê kir û vê carê ne wek her car bû vê carê bi teyarê hicûm kir. Tu wek dayîk alî histî de tu çiqas hankî zorê te çû tirsê te li ser zarokê te çêbûn li ser zarokê em bêjin birakê te em bêjin ê zarokê zarokê te wê demê îhsasî te bi çi rengî bû? Ne heval yanî wextê teyarê qezif teqrîben saet çor û 4:30 hebî. Teyare qazif kir. Em derke em hundir bîn. Wî zoro derket derve ku baba wer teyare digerin. Em derketin derve çi ser kir teyare hoyî hono darin hono darin. Em hin kişî ser xêne me nirî lê li ewê xistî li cîmwêbî qere depe xistî li cihê hêzê hot û li Efrîn cihê mozûtê xist û li Şêrawo di cihê xist fitilî hot em ser xêne ne hember Zîzaê gundî Xelîl. Me got tere fitilî, me got şekil devî zaixê, me dî li îzaê xist û tek re robî li li şiketê xist devî îzaê û tek re fitilî bi xwe vegerî çû li îzaê jî xist derb enternet jî qut bî û robî elmuhim û robî ofîşê zotê çoyî hewarê jî dî yanê tê do bîn û teyare qezif kir. Robî milet çi kom bî ê me jî taxa şemsê me hebî tim milet nemo giho cem e. Ê lê xibaro sêv dikir. Hîn em ê yanî em li xwe xicilî ne me diyanî kol qê bixist. Em çûn hewno ne got me got derbas bin. Di du ji wan bîn hatin got em ecele em birçî ne. Ê got em ji nixto derketin em pir birçî ne got. Robî em bi nav gund ketin di sê heval di sê milet em rûnişt bi nav gund ketin nan kom kirin di tûr sê tûr me nan kom kir. Heval şandin ji gêndiya re û tekra got em di sê makîne gerekê me ne. Me robî nav gund makîne jî dîn. Robîn tişt tiştno jî bor kirin sê çor makîne jî birin wê nuqtna tişt bor kirin birin çûn. Me tek re non raptok tûrik non dima kom kir hatin rûniştin. Nefsa wî ge hotiyê borê non ji me xwestî wê şevir malê me xew kiribî cem me xew kiribî. Me got çi heye? Got mesele wan e. Berî wê jî ku ev lê korkirê gozî. Korkirê gozî ho cem e. Me jê pirs kir me got yanê şer heye û ê huzretê xwe dike der dike got xemo mexe. Got em ê hotine got odê we mezin e got em kê ew kê çêkir. Got ponzdeh 20 ew em kê çêkin got min rî molê we biçûk e me got wer cem e got no. Zotin tu ro ponzdeh ro nema teyare qezif kir. Û malê nirî. Em kê ku çi sakin çi sakin. Gund bi ro rojê bi ro di diyê ro kes di gundo nemo. Reis komîn şexs ê jin ê mêrmo jin rabîn giçûn Efrîn. Bi şevê werin bibên em kê derkevin ji hotin ji mobetê hotin ku herezî gundî xwe sakin. Ê hinik tên der hinik netên der. Di gund de em heft mal man. Em heft mal man. Ê ew gund ê werin rûnin êxborê sêr kin vegerin herin ê nov gund bigerin kes tune. Lûxê nov gundo gerin di mêr sê mêrê bigerin saet dew ya kuro wer her kesê xewkê. A bi şev xêlê dibî ya got digo eke herim gund gî tolon kim. Digo eke em xeberê bon di milo wer her kes molê xwe rûnê ne heyf em şebobino ber lingo darin. Û teyara qazif dikê teyara gundê me em dinirin Memilo em dinirin Omero Sorîyo Şêtono di bin qazifê do tûz kulxon ber ezmon darin. Yanî pirçî serî te li serî te hono dibe. Ne xew e, ne şev e, em ê bigerin. Û ji gundo jî pir ji ber hidûd hatin ketin cem me. Hefto bi deheror li cem me man. Yani heta hevala orta got. Meselen daxê hûn rû li gund we xwarin çê dikir we bela dikir ser hev de em bêjin kesê ku meselen mihtac bû we pê dayê we çê dikir we Heval negişt wê mecalê. Robî me ke xwarin ji gêndiyo re çê kira. Me pere jî kom kirin Ebû Xelîl molê hey berx do molê hey pere do em kê xwarinê ji gêndiyo re çê kin û zota piştî sû pênc roj şûn do Dex do ser me bû ji gund derkevin ve me şîvniko çêkirin. Bes gundê de çêkirin. Gundê de rû bi rû melê sê dike ser televîzyon, kufto dikin, sormo dikin, her tiştinî ji gêndî re dikin. Saeto me kê çêkira negişt mecalê em çêkin. Û cem me nefs gundî me bi xwe ti qezif newe. Rûyê em kê ji gund derên Yek hay ji sêwiyoyê berî wê yanî derbû fitilî hot û hew bovê gêndiv û girtin hev dir bovê xist ling şikondin û di hundir de bû. Xwe jî çû mobeto hodês kir lingê gêndi şikî heta wextî dêkê xizmetê kirê. Piştî berî wî teyare qezif kir du rojo ji hundir derket. Derket dare ser tirbo di fitilê tê dêk dibê tê dibê konî Eşref dibê Eşref tune û wextî berî wê bi dehe deqo Teyre lê dixe. Darê binî gund ofî berbenê ser zinorikî rû dinê teyre qezif dike lê dixe. Xeber tê ji me re dibê Eşref çû. Xwedê darin çi çi dikin gî gî bi zenêr bû bîya. Ro dikin tînin Efrîn. Di hinek merî gên diftin tên em daran dibîn çû bû dibê çû misteşfê de em li to hozir in. Ew bon ro rê kirin ro tolê. Û zotê nefs wê rojê Em ji gund derketin hatin gihiştin Efrîn. Mesela da hûn 35 ro di gund de bûn. Hew 35 royê hûn di gund de çiqas meselen tirs çêdibû, meselen çiqas zorê we diçû yekî em bêjin ne ji erdê we ye, ne ji milkê nav milkê we de bû. Meselen hatiye gi tiştî we talan bike. Çiqas bi we zehmet dihat. Yek ji der bû yekî xerîb were di hundirî tekeve. Yanî ku xerîb ji der bû were di hundirî tekeve molê te tolon kê êlekê li me re çetin were. Çetin û mezin. Yanî mere xwînî xwe mere xwînî xwe bi ew bikê. Pir çetin e. Noko yek ji derve wer di molê min keve û min jindirî xwe min derxe pir çetin e. Yanî heta min wê molo kir emrê min çû. Yanî ti hal di min de nema heta min molê xwe çê kir. Heta gehekê çikê rû xwe bibîne. Gehekê qiçikê xwe biêşim bi xwe biêşe ew kî pok gehekê biêşim ji derve wer di hindirî min keve ne ew e. Pir çetinê mero tê. Çetin pir çetin e. Borîkî giran e. Yonî wextê me didî tere li me dixê û li wir filon dixê li wir dixê yonî boy wele me ne non dixwar me ne ova dixwar ne xewê me xew bî ne rûniştinê me rûniştin bî. Me diçû çilû zeytûnê or dikir me digot manê yonî hewno xoy netê. Dûr çêr. Dûr çêr me gund kurko sorîyo şêtono çilû kom dikirin or ber didon çilû digot manê hewno xoy netê. Bilo belbele çê bibê manê tere nizanibê hewno dikidone. Yanî me pir zehmet kişand. Rast e 35 re em di gundo bîn, em di xwînê xwe de digevizîn. Çiqas zirar bi miletê Efrîn bû di şer de? Milet bi zirar pir pê bî. Mesela milk çû, mol çû, ê hey kezeb çû, ê hey yanî rast e ê me kezeb neçû bes molê me çû. Û dîsa milo mol here, milo con here. Con molê biftilê. Û em fitilî notin viderê mol wekê berê bî. Yanî em rast dibin molê me li gund çû, hewşê me hilweşî, moyîn kirinê hilweşî. Bes mol not, mol tişt nobe. Molê biftilê. Bes co notê. Kezeb notê. Te got malê te kirin moyîn û gih hilweşî. Mesela daxê te wîstî ev malê te weqa sal çêkirî na got te jî got te bi tebê xwe we çêkir heta zarokê we bi kêf tê dibeyîşin. Demê ji we re gotinî hilweşiya û tu jê nema. Çiqas xana. Lê wele zehmet bî. Û wele heval dîsa neçetin bî. Me got dîsa em vegerin molê xwe, no milkê xwe û erdê xwe û ser oxê xwe molê çê bibe. Û no heta noka em we dibin. Hew mole di saetekê de giştik çû û dîsa ne wekî vê boyê xerbî ye. Em dîsa vegerin molê xwe û em dîsa vegerin ser heyatê xwe dinyê û elmim yanî em dîsa wekî be em ê dîsa wekî berê bin elhemdullah ji Xwedê re. Belê. Baba em wan cem te mesela doxê win em bêjin hev Kesê temenmezin bi emir ê gund win bi hev re derdiketin parastinê win çiqo kêfxweş dibûn win hîro parastinê gundê xwe dikir ji dijmin. Ê wela kêfxweş bûyîn silav do destpêkê boş bûyonê. Ê poşê jî kes nemo gund ez mom û reîs komîn mo û em derdiketin em sê çor merên nov gund digerîn heta wextekî wextekî şînan dîsa dihatin mal. Gund fatiro silav boş bû yanî paristin boş bû. Her kî çû însan nemo kes nemo di gundo em di sê mal gunda ma. Wê çûn do hîçkê zehmetin me dikişand. Hinkî av non nedihat, av qut dibû. Ê zehmetiyê mezin me wê fetrê poşin do kişand. Yanê non tine bû, non Ma ço tedbîrê xwe dikir doxê nan qut dibû, av qut bû, zaten şebeke jî qut bû wek anê gotî li ewê xist, li îzaê xist. Wê çaxê we tedbîrê xwe ço dikirin? Ê me ev ew yanê non me bi xwe dikir yanê ewê me hebî tedarekê me hebî huzretê me hebî non me konî bi xwe bikir. Yek ro dihat, yek ro nedihat. Dihat jî wan du merê li gund mabîn yanê ez û pîrê xwe li gund mabîn. Ew pir em ji gund û em birçî bûne jê nedihezîn. Yanî qoçî şerekî mezin dibû û tesîr me dibû birçî bûne em nedihezîn. Belkî bi deha rojo min no nedixwest. Ew tut ew wano zehmetiyê diwano em bezê jê ya tecribeyê me ser bo meselano birçîbûnê û tîbûnê Îşte yekî zalim were ser me ro me em konin ber xwe bidin li hemberê. Em pir ew nedibîn yani meselê birçîbînê hir em birçî me hir û non tune hir û şîr tune çîçkê em helim Demê demê hûn hêvarî li hev kom dibûn hûn û kesê ku li gund de manî petrê çolê we êvarî Tim behsa çi dikir, we çi digot heta hûn hinkî hên zêde li gund bimînin. Îşte em tim digot, me digot vo şeroy çû bibe, vo şehîdin o, vo meselen o, yanî vo kuştinî însan o, zorûk o, mola o, xirabînê mola em pir wê ew me ew dikir. Me meraq jî dikirin îşte xeber werin yanî çûn de herin şer çûn de herê şer biskinê ê pir ser wê me ew dikir yanî. Hergî şer giran dibû û her diçûn ji çi ditirsîn? Mesela hergî hên zêde wê giran bûbû. Wela em ji wan ditirsîn. Tirsî me ji wan bû. Ê me wela mirin cem min wek hev bû. Bes însanê cem hev ha em ji wan ditirsîn. Pir em ditirsîn. Û rû rû jî zote mirin û kuştina hebû yan tesîrekî pir mezin ser me kiriye. Hûn çiqas bi kesên xwe yê şehîd diketin hûn girêdayî ne? Wela pir girêdayî ne. Zota em biçûk bû, bi destê me tevê bû, biçûk bû yani emrê xwe heft heşt salî bû, tevê bû û bi destê me tevê bû. Me destê xwe ji do piştê me got xwe re tew xêrê bê. Me alîkarîkî mezin me didayê û çû jî xatir jî xwe bi def û dîlan bû, bi zexme bû. Bi saet bû, bi çente bû, bi radyo bû, bi her tiştek me yanî kêfê me çû. Kêfê min û pîrê çû. Enkî ber wê em yanî tesî ew nedibîn. Me digot çûye, me bi me şandî û xwe çûye û xwe rojêqê xwe jî çûye. Yê ew nedibî wek wisa tesîr nedibî. Belê. Anê em wan dîsa cem te. Mesela nako em bêjin hoqo şer giran dibû. Rû rû hêdima royê diwe êdî em bêjin miletî gund royê ji royê din zêdetir kêm dibû. Mesela daxê her diçû milet kêm dibû ji gund û gund boş dibû. Wê çaxê çiqas zehmetiyê te dihatin û hew gundî we qarû we çê kirî wek dibên hûn ji zilmê we xwe xelas kir heta wî gundî we nexweş çê bikin û hêdima yawaş yawaş hew gunde boş dibe. Wila ev ol yonê em ê gundî me heyatê gerek em la derneketo. Yonê ti qezif nawit, ti teyre nawit me rast li dûr me dixist. Bes gundî me heyatê ne qezif kot ne moyînî kot tiştik nawit. Wextêk teyre qezif kir dinyê mila mizahara robî. Gog û tere û tu em kê çû kûn em kê çû ne girevî çû ket Efrîn. Em jî heft mol mûn. Wê heft molê jî me ber xwe do. Me ber xwe do heta heval û gujê yanî wan gujê derê. Em der nediketin. Yanî reyê min gu negoto Mihemed negoto nego derkevin me der nediketin. Heta toleyekê tê de bûn. Min got wanê di çû bîn em serê me jî bi serê wan. Û rûkê jî em netirsîn. Walla çi qotere balafir digerîn, çi qosol dûr me dixist, giyo digo em ditirsin, walla derdiketin ji xwe re li dernin min digo şolê li mexê jî. Yanî ma qeyna konê me ji hûn sûrtir e. Walla rojekê heta rêga ji gund derketim û tim Efrîn e netirsîn. Û eyo tim Efrîn e ke yan elesa dîsa vegerim gund, Mihemed nehişt. Mihemed lewî te? Nehişt em derê. Got jin bo rê hatin girtin. Û xeter bû êdî. Û xeter bû. Dîsa yanê wela min got yanê telefînê deng kir got hazir bike min got em hatin der. Yani tişt tune gundî me jê re dûr ji qesfê ji her tiştekê vo dûr e û got melê miletê xerîb hot ket nav me. Me got em çûn miletkê çi bikê milet jê bibe yên miletê xerîb hot em yanî çişkê seyterê xwe li ser bikin gund şînoyî bibe bêwe li vê gundo nebûşe yanî miletê do kinco rê xwe filan ê gundî me heyatê tirsok em jê heft mal man û wel por jî dext hot me got derê em derketin wel heta roj jê derketim û heta ku roj Efrîn derketim zînor em netirsîn. Kok, tirs neket ey min. Piştî hûn hêdima yaş yaş mecbûr bûn derkevin Efrîn. Hûn herin bi Efrîn bi cih bibin. Wê demê rewşê milet em bêjin bi çi rengî bû, milet çiqas alîkarî hev dikir tedî em bêjin 366 gund derbaz hindir Efrînê bûn êdî. Yanê êdî rewş zehmet dibû. Hê av qut dibû, nan qut dibû wê demê we çû ana gihîştî, we destî xwe da hevdu û li hember dewsê. Yên qîza min. Mesele yanê wextê milet ket ez rojekê di ortê de hatim Efrîn. Ez hatim tiştin min ji kiç xwe raniyot Efrîn. Ez hatim min gil miletê Efrîn a. Min got Efrîn kuk xiro nebe, miletî me ê Efrîn xiro bike. Û heta noka tim we dibin. Miletî me Efrîn xiro kir. Miletî me Efrîn xilo kir, berbela kirin Efrîn, milet Efrîn xiro kir. Ez çûm min şevekê xew kir, min tehmil nekir, min got em gund. Hinek li cem me bî, nuqtok li cem me bî. Hinek em hatin, hatin cem me rûniştin, got anî hûn çûn in, min got em rind in. Min got anê gi bi miletî me bê Efrînê xiro bibe. Ne bi ê we, got em kê ji vi derê herin. Min got ji vi derê me herin, got em kê ji vi derê herin. Min got anê Efrîn bi miletî, devî miletî me yî boş Efrînê xiro bibe û fe'len jî we bî. Heh. Yek di vi derê ro revî çû, yekî di vir ro derbos kir, yekî di vir ro merî xwe derbos kir, yekî di vir ro me quloqê xwe dido ser. Em derdiketin derve û dehê molê di vir ro çûne, çorê di vir ro çûne, belbela dikirin û milet milet belbela kirin û milet Efrîn bûş kirin. Efrîn li erdê xistin. Milo miletî me wextê ji mentîqê ketin Efrîn, şorê xwe bi yek kirin û milo gib kevir bûn li milet ketin û milet ji Efrîn xwe ro nedibî. Miletî me Efrîn kir vî deroqê. Ew ê zonin û heta noko. Rewş çûbû rewş derveyî em bêjin mesele heger belbele çêdibû em bêjin mesela hinek kes dibûn alîkar bi dijmin re heta ku milet ji Efrîn derkeve û Efrîn boş bibe. Wekî din di hindir mala de çiqas kes ji gunda derbas malekê dibûn. Mol mesela nefsî e nuqtê gel mol tê de em çor pênc oyle tevev dibin. Her oylokê mesela hewşikê dihe oyletê hebî. Yanî ne hewşê bil'edim o, ne ê qebûm o, ne ê filon o. Yanî oyle her molikê yanî oyle mesela wek molê min dihe tê do bîn. Pênc dor do bîn, şeş dor do bîn. Yanî zehmeti kişandin, qebûl kirin. Ê de îjborî îşte milet belbele ket, îjborî ê qope vekir, milet ji Efrîn derket. Û dîsa bê me yanî bi yanî bi ê hiniko bo dîsa dernediketin. Û de milet çû derket em nizanin xeberê me jê tune. Û tedî bi xwe jî êvarê do tedî bi royê du ro Efrîn bûş kirin. Mesela wê demê em bêjin çiqas bi te zehmet hat tu piştê xwe bidî Efrîn û tu ji Efrînê derkevî ber bi em bêjin bi çiyayê Lêlûn re derê. Wele yore gerek me re derneketo. Dext hat ser me em derxistin. Û mirinê me me mirinê xwe em rozî bîn me nedixwest em piştî xwe bi Efrîn de û em berî xwe bi Şerqî de bikin û derê. Wêne wextê em derketine bi girî û şên em derketin. Walla min nexwest egiştim çewî Lêlûn Hofê Cebel Ehlom min nexwest em li Efrîn binirim. Min nexwest em ji Efrînê. Û wextê em derketine bi zehmetikî em derketin. Bi zehmetikî em derketin, milet li ber ovê hono, gî mokîne hilgirtin bi rêkê ovê, gêçê ovê derxistin. Milet mokîne ji ovê dernediketin, xwîn bi betanoj dikir, milet mokîne ro dikirin ji ovê derdixistin. Gib girî û şên. Nizonî yê wextê ku em ji Efrîn derketin me nizonî em ken ku derê. Me rabtok non bi xwe ro derxist, bes rabtok non. Me nizonî em kil ku rûnin, em kil ku bisebitin, em kê piştî xwe kijin diyorî din, em kil ber kijan dorê rûnin, me nizonî. Yanî çetin bî, çetin. Meriv mirinê xwe rozî bî ki me Efrîn nêşt em otin. Yanî pir çetin bî. Yanî tiştî ne çetin, çetin bî. Cor do dexto ser milet, milet ono bî. Belê baba me encam te em vê yekê ji te jî pirsin. Demê tu êdî li hundir Efrîn û piştî çend rojan hûn mecbûrê derketinê bûn. Hûn berê xwe bidin em bêjin milê çiyayê Lêlûn û gund didû em bêjin Şêra û êdî hûn werin Şehbeyê. Wê demê çi xwe bi te zehmet hat ha xwe emirî te em bêjin em bêjin zaroktiyê te û ciwantiyê te gil Efrîn derbas bû li gundê te derbas bû. Wê demê çi xwe bi te zehmet hat tu piştê xwe bidî him gundê xwe û him em bêjin mentiqê xwe û tu derkevî. Welê min. Wextê em ji Efrînê derketine min nediya çû derketin. Sekirê çayê ez ê xwe rê bikim. Min nediya. Qosî bi min zehmet bû, min dûr xwe jî neanî. Oqil jî serî min nemabû. Wextê ez ji Efrînê derketime min nizaniya ez oqil nema, ortax nema, kûk nema. Ya motin vi derê hinî ke ew dûskî me heye li xwe rê bike. Ê mora xwe ji me re vekir. Yanî zehmetiyê em me li derve xew nekir. Ber boran û zivistanê me xew nekir. Lê milet? Mal hazir bû. Milet bi gî gî li derve bû. Li çolê bû, baran ser de dibarî, kal û pîr dihatin, min didîtin, yanê betonîk vê re tune tê dixewkin. Digot em kerin ku derê, xwe didan ber dîwar û ber wê baranê û ber wê berfê û zivistanê de derbas kirin. Zehmetîk mezin pir dîn yanî. Min dî yek li vê derê mewel dikevî li heyê li Li Fêfînê kolik didêgirî û dibe ke em ku vê şevê heke em çiqin koqosko bi dest û dibez em ku molo kê heke em ci tune ez herim wan û kol didêgirî poşê me bir me got bi derê cî miweldê do xew ke nosê miweldê ji hewon ku milo şev li biderê dî. Yanî zehmetîkî pir mezin me dî me pir pir bi derê em gotin em êşekî mezin me dî belkî Me wekî hebî me ne non dixwar ne ova dixwar ne ova serî me hebî. Heta we wed'î xwe em bêjin umûrî xwe anîn ser hev di we çiqas ew kir yanî çiqas bi we zor dihat hîro hûn werin malekê hûn ji nive vê malê çê bikin tenê manê hûn mueqet yanî li vê malê bin heta hûn vegerin malê xwe. Çiqas bi te zehmet dihat we xwe ji welatê xwe dûr ket? Ê me çîçke yanê çend wereq bi me re hebîn wextê em gotin ji Efrînê derketine çend wereq me re hebîn. Me cere kirî, mol kirî. Zota em û cîrana me tev ev em ji gund in, ji gundikî ne. Ê me tev ev dixwar, tev ev vedixwar yanê em me zehmetiyê wano zêde me nekişand. Me pere me re hebîn yanê. Xerciqê me hebî, perê me hebîn, me ew dikir. Bokîna me hebî ku derê dilê me dixwest em çû me tiştik tîno der dikir. Ê ne hiniko zehmetik kişo ne pere vê re hene, ne tiştik vê re heye, ne betonîk vê re heye, ne ê me wek wisa me zehmetiyê wano zêde nekişand. Ferqê navber vir û Efrîn çiqas heye? Ferqek pir mezin heye yanî. Efrîn welatê me ye, cihê me ye, giraneyê me ye yanî. Ferqekî pir mezin mezin heye yanî. Em zehmetîkî pir mezin li vir dikişînin. Yanî em yolî ne birçî bûne. Yolî nefsî. Em nefsî em pir rahat in. Em pir Mobîna Efrîn wir wir Efrînê em hurriyetê xwe bûn, kêfê xwe bûn, em mola xwe bûn. Lê em niha li mola xelkê ne yanî. Yek were bê mo çin û 40 molê me çi digerin em pir bi me zehmet e yanî. Ferq pir e ferqê mo mobîna cîhana me li Efrînê derbas dikir û vira pir zehmetîk mezin em dikişînin. Tu çû sebrê xwe li vi derê tînî? Wela sebir ez wextekê li wehçiyê bûm, ez di ayê de bûm, komînê de bûm, lijnê silhê bûm, em diçûn dihatin me ji xwe re yan sebra xwe me bê tîna. Hatin vi derê jî sê çar mal ne, gin jî derin korî xwe hene, şixulê xwe hene, derin kor. Ez tenê li mal dimînim. Ji min çû sê çar bizin kirîn, ez ji xwe re derdixînim, pê sebra xwe tînim. Heta tu vedigerî. Erê heta min vedigere ew dibe. Belê. Anê em dîsa cem te. Tu li vi derê çiqas bi te zehmet bû wek dayîk tu carek din zarokê xwe kom bikî li cem xwe û tu li vi derê hewl bidî tu wek malê xwe yê Efrîn bikî. Wela qiza me wek Efrîn qe nabe. Wek rûniştina mal û Efrîn nabe. Yanî wextê em ji Efrîn derketine me digot eceb em kê ku de herin. Hem miletokê li ku bisefê, êkê li ku xewkê, êkê çû bibê. Me qe nizanî vê cihê wî ji me re. Me digot yanî me bi qiçikê xwe re digot hûn ku de derin tot ereb o, cihê tot ereb o nobinê me, erdê ereb o nobinê me, hûn derin hûr de hûno dikin. Ê de hûr û îşte hûn wano kir û em çûnê de tê de sebitîn. Bî gundê me, bî molo me. Em ê vir heyatê xwe ecer çêdikirin. Yani ne heyatê de em dibin heyatek ecer. Lê yani rast e me zirûfî yani tenebînê nedî elhamdulillah ji Xwedê re. Bes yani nefsiyê me rehet e. Wano yek cure dolxe didê me dimekê rom hem Efrîn. Dolga Efrîn didê me dima ke em coke hem şêro binirim eceb bîno Efrîn xeno tê. Em darin yek corê ziyoretê xirê bike û bînê ovê Efrîn tê bînê boyê Efrîn tê em eşadî xwe tînin. Em dibîne Efrîn tê. Em di vê derê de ne Efrîn xwîn tê ne bo tê ne filan tê. Wîne em di danî xwe de diqewirin. Wele me çav jî do ser, me por jî do ser, me gi do ser. Û dîsa elhemdulillah ji rû rû. Îşolê jî em ê vegerin em ê xwe ji Efrîn qut nokin, em qut nokin heta toyê. Em ê vegerin Efrîn. Tu li vir çandiniyê dikî heta tu sebrê xwe wînî. Çandinê wele me her sisal sile çandinê me wekî Efrînê pehla çinî. Me darose lê xist. Me yanê me bizin hewandin, em bizin û didûşin, em şîr çêdikin, em penîr çêdikin wek zemanê Efrîn. Em îno ku îşte wano bîn, em îno ku bînî xwe li vir wano bîtûnî dikin derê. De Xwedê di demekî nêz de ana win vegerin Efrînê û win eynen vegerin nav milkê xwe, nav darot xwe û malê xwe ji nû ve ava bikî ji ber. Bes em herin em tê nav çodirê dixewin. Qebûkî me heye şîno bizin eke tê dixewkim. Bes em herin malê xwe. İnşallah ya Rabbi ji demekî nêz de win herin em spasiyê we jî dikin em îro bûn mêvanê malê we. Saeta we jî xweş bê. Ser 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 çavo. Tu bêjî we ro saeta we xweş. Ber de bi vegera Efrîn bê inşallah yarim. Xwedê saetek xweş bidê. Xwedê saetê xweş bi giyo dê bi we dê jî. Destê me giyo ê negînê destî giyo bi hev digînê wan vegerin mala xwe û Efrînê xwe inşallah. Gelê Efrînê her li benda wê gotinê ye ku xatir ji Şehbayê bixwaze û berê xwe bide Efrînê. Ew xatirê wan jî wê gelekî bi kêfxweşî be. Bi wê kêfxweşiyê û bi wê coşa ku dilê Efrîniya de yê ku vegerin ser axa welatê xwe, em digihêjin dawiya vê xelekê ji bernameya serpêhatiya malekê. Heya xelekekî din, hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.